Carkê min ji xwe tê gewrek, çavê wê reşî bele. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Carkê min ji xwe tê gewrek, çavê wê reşî belek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê lê gewra min. Carkê min ji xwe digewrek, çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê lê gewra min. Hat bîra min bir û çav lê bû diranê li hev. Bejn û bala tê zirav, porê tarî weke şev. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê lê gewra min. Hat bîra min bir û çav, lê bû diranê li hev. Bejn û bala tê zirav, porê tarî weke şev. Ay gewrê, ay gewrê lê gewra min. Belê ev stran straneke hunermendê hêja û nemir Mehmet Şêxo bû. Bi rastî jî ez ji biçûkaya xwe ve ez evîndarê dengê Mehmet Şêxo û ez heyrana dengê wî bûm. Yanî nizam çima em hê biçûk bûn ez ne şaş bim diya min bavê min jî guhdarî dikirin. Straneka wî Nesrîn wê demê hebû. Heta navê xwişkeke min jî diya min ji ber ku diya min jî gelekî jê hez dikir navê xwişka min Nesrîn e. Êja ez bi stranê wî mezin bûm. Min gelekî stranê wî guhdarî dikirin û ev demek dirêj e jî ez stranê Mihemed Şêxo distrêm. 2030 de min dest bi Navenda Çenda Bihar kir. Li wirê ez çûm yanî ya rastî destpêka çûyîna min jî yanî min nizanîbû ez ê bibim şanoger. Ez ji bo mîkrofonekê çûm hinekî wisa komedî jî bû. Ez çûm min got mîkrofonek bidin min Ez dixwazim ji xwe re albûmek çêbikim. Wê demê kasêt hebûn. Me pêl kasêtê dikir, me dengê xwe qeyd dikir. Ez çûm wisa min got merheba merheba, min got ez dixwazim hûn mîkrofonek bidin min, ez ê albûmekê çêkim ji xwe re ma bi ser kasetê ez ê bidim we. Îja min keniyan. Got ê çawa çêbikî falan wisa keniyan gotin ka kerem ke were rûne çayek vexwe em ê ji te re bibin alîkar. Ez ji bo mîkrofonekê çûm û ez ji ser mîkrofonê ez bûm şanoger, ez bûm muzîkjen, ez bûm govendger, ez bûm her tişt hê jî min albûm dernexist. Wisa jiyaneke me yê wisa destpêka çand û hunerê bi wê mîkrofonê dest pê kir. Îca piştî wê min dest qursa tembûrê kir. Ez di meha de ez hînî tembûrê bûm. Piştî tembûrê min muzîkê zêde min ji muzîkê hez dikir lê min nedixwest ez bistirêm. Wisa ji xwe re min gelekî fedî dikir derdorê civata ser dikê bibêjim. Tenê min digot ji malbatê re bavê min gelekî ji tembûrê hez dikir. Got keça min hîn bibe tê carê ji me re lê bidê. Min jî got baş e. Ez ji bo xatirê bavê xwe hîn bûm ya rastî. Paşê min lê nêrî rojekî gotin pêdivî bi lîstikvaniyekî heye. Lîstikek heye em dixwazin tu bileyzî. Em got ez fedî dikim, ez ê çawa li şano bileyzim û ez mirovek her tim dikenim yanî ez rûkenim ez ê çawa rolekî xemgîniyê bileyzim. Demekê ez karibim bileyzim ez lîstikvanek baş im. Ji ber ku her tim ez dikenim ez ê çawa roleke xemgîniyê bileyzim. Êja wisa me dest pê kir em di meha sê meha me prova kir bi alîkariya hevalan jî. Piştî wê êda dibêje wextê dema meriv hînî. E toza ser dikê dibe nema karê dev jê berde. Ya min jî wisa bû. Min dest bi şanoyê jî kir lê bi şano ve min muzîk jî dev jê berneda. Yanî muzîk û şano jiyana min her tim li ber hev bû. Di gelek kurte lîstikan de pêşî ez leyîstim, paşî lîstikên mezin, fîlmê sînemayê de min cî girt û her wiha yekem fîlmê me yê kurdî piştî Karê Bêkar e Ax û Jiyan me li li Bakur yekem car Ax û Jiyan de min cî girt. Yanî ev bêje nêzî 14 15 sala ye nav çand û hunerê de em mezin bûn. Mesela wextê dema hevalê ji min dipirsin dibêjin Çîçek tu kîjan zanîngeh xwendiye, tu ji çi mezûn î? Ez dibêjim ez ji Navenda Çanda Bihar mezûn im. Yani ew ji bo min zanîngehek bû. Rastî jî zanîngeha herî pîroz û xweş ew der bû. Ji ber ku min dibistan hetanî seretayî siya neqedandibû. Lê min li wirê siya jî qedand, min pênca jî qedand, min her wiha lîse jî, hemî jî min saziyê qedand. Yanî sazî çand û huner ji xwe wisa ye dema meriv çand û hunera xwe dizanibe aslinde xwe jî dizanê. Yanî min nizanîbû ez kî me, çi me, ji kurê hatime. Piştî saziyê ez tê gihiştim ku ez serî de ez jinek im yanî û çawa zor û zehmetiyê jinê di jiyanê de hene. Mesela tu mirovek bê tu li vê jiyanê tu li vê ez bêjim sîstemê tu Mirov bê tu carek tê perçiqandin, tu jin bê tu du cara tê perçiqandin. Yanî ji ber wê yekê em vana tê gihiştin û gelek her wiha di aliyê pêşketinê de rastî jî pêşketinek baş çêbû. Sal 1988 li Edenê ji dayik bûme. Lê min Edenê carek tenê dîtî, em qet li wirê neman. Piştî wê em ji wirê em malbat koçî Midyadê dike. Ji Midyadê jî em hatin Batmanê. Wisa em çar xwişk û yek bira ne. Birayê me yê herî piçûk e. Yani em malbatî jî em ji hunerê hez dikin. Bavê min strana dibêje. Her wiha kalkê min tembûrvanekî pir hêja bû. Digotin dema xwe de ciwanê gund hemî dihatin li ber tembûra wî govend girê didan. Êja piştî çûye hecî hatiye tobe kiriye gotiye guneha ye ka kî jê re çawa gotibe. Êja dayîm ji min re jî digot eyb e hele taybetî gere jin li tembûrê nexin pir fedî ye pir şerm e. Êja min jî her tim lê henek dikir min digot ya bo hecî dema ez jî herim heciyê werim ez ê dev ji tembûrê û hunerê berdim. Yani tabê min henek dikir lê yani hişmendiyek wisa mixabin ser navê dîn işte jin gere vê nekê ya da Ev fedî ye, ev guneh e, ser navê gunehî ye, mixabin. Mexst dixwestine me bixine nav çar dîwara û tu vê neke, ev fedî ye, tu vê neke. Lê na, gere meriv qasî ku xwarin vexwarin pêwîst e, çand û hunera wî jî jê re pêwîst e. Ev dema salekê ye mesela ez gelekî pê dihisim ku kesê ku derûniya wan xira bûye diçine derûnas, derûnas ji wan re dibêje teqez gere hûn esrûmanekî fêr bibin, hûn esrûmanekî bixin. Ew qasî ku Muzîk, huner bandora xwe li ser rih, li ser mirovê kesan heye yanî. Yanî ya rastî dengbêjî ez jî gelekî ji dengbêjî hez dikim. Ez mesela em dengê Meryem Xan ez bêjim em yekem car me dengbêjiyê em fêr bûn. Eyşe Şan. Lê ez dengbêjî mesela çawa bêjim dengbêjî jî aslında ew jî çandek e. Yanî her kes nikare dengbêjî jî bistirê. Yanî min jî dengbêjî qet nestiriye yanî kêm car e. Ji ber wê herî zêde normal stranê din ama li Bakur ez bêjim taybetî berê na lê van dönemên dawî de mese kesê ku hay jê çêbû zanîbû ku bingeha çand û hunera kurdî dengbêjî ye. Ji ber ku dengbêjî bingeha her tiştî ye yanî. Bingeha mesela berê ez bêjim dîroka xwe me çawa zanî em ji kurê hatine em çine kurê bi çîroka Bi devê dengbêje yanî me gelekî mesela mijara Heso û Nazê ez bêjim mînak ya da ê din me vaya nizanîbû me ji devê dengbêje em pê hisiyan ku gelek çîrokê me yî balkêş hene di nav jiyana kurda de berê çawa derbas bûye çawa çûye evana jî rastî çi dibêjin pîroziyekê yanî gere dengbêjî xwedî werê derketin ji ber ku dengbêjî tune bûya belkî vêka me gelekî me dîroka xwe em nizanîbûne yanî. Erê edebiyata devkî jî ev çêbûye lê ji vêya zêdetir dengbêj e. Ji ber ku mesela em dizanin berê wextê li gunda civat hebûn wisa şewbêrk li dar dixistin dengbêjekî dihat îja stranê wan jî ne wisa kurt kurt bûn saetekî carna du saeta jî diçû yanî digo û kes jî aciz nedibû yanî gelek kesî guhdarî dikirin. Diya min jî jê gelekî mesela diya min jî bavê min jî erê. Diya ne nedistira qet yanî stranbêjî hez dikir lê nedistira. Mesela ji ber ku demên wan de her tim çewisan dibûn jinê ya nerehet bû. Ya rast mesela rehet bûya belkî vêga ew jî dengbêjeke çunkî em jiyana mesela Eyşe Şan jî dizanin ku çi zor û zehmetiyê dengbêjî kiriye. Yanî ez difikirim ku wê donemê dayikê me jî xwestibane tişna bikin ya wê ji civakê dûr hatibane xistin ya jî wê nekiribane. Ji ber wê ji ber tirsa nexwestine. Heke ne ez bawer im diya min jî dengbêjiyeke hêja wê bûbane. Îca ji ber wê wê gelekî guhdarî dikir. Ne distira lê guhdarî dikir. Mesela kasetê Mehmed Şêxo gelek bûn li cem me jî hebûn û weke te gotî rast e yanî kesê Midyadê pir jê hez dikirin ji ber ku Qamişlo nê Qamişlo û Nisêbînê cîranê hev in. Îca ji ber wê ez bawer im ji wir jî tê çunkî xwedîderketineke wisa jî hebû. Yanî ji bo min Mehmed Şêxo cuda ye. Heta heval carna heneka dikin dibêjin Çîçek jî Mihemed Şêxoyî ye wisa gelekî ji dengê wî hez dike stranê wî û ji ber ku ya duyemîn jî devoka me jî hinekî dişibe hev ya gelek kes wextê dema dibihîjin dibêjin hûn ji Qamişlo ne an devoka me jî nêzî hev e. Ji ber wê hezkirineke min î cuda li hemberî Mehmed Şêxo heye lê wan dengbêjê din jî gelek hez dikim mesela Eyşe Şan ciyê wê ji bo min pir pir cuda ye. Hele taybetî ku tu jiyana wê lêkolîn dike tu ew dike mesela gelekî zor û zehmetî ya diya wê demê gelekî stranê kurdî mesela nikarîbû bistirê tirkî tevlî kiriye wisa gotiye. Ji ber ew jî ji bo min ew jî ê dengbêjê din jî ku vêga nayên bîra min gelekî pîroz in ji bo min. Esrûman rastî jî weke ku min got yanî bê esrûman rastî jî jiyan çawa dibe nizanim lê wek hevalê min in êdî. Yanî gelekî ez çawa bêjim kêfxweşiyeke wisa heye ku wek evînekê ye aslında. Yanî tu bi evînekê girêdayî we. Ev tembûra min jî ji Rojhilat ji min re diyarî hat. Hevalê me gelekî hêja hene li wirê. Spasiya wan jî dikim ji virê. Tembûr ya rastî pêşî piçûkayî erê min ji stranbêjî heye ez di salî bûm. Di di sê salî bûm an sê salî bûm tam nayê bîra min. Strana Ozan Dilgeş Bêrîvanê Bêrîvanê hebû. Wê donemê gelekî straneke navdar bû. Êja min nizanîbû ez bê Bêrîvanê Bêrîvanê Cizîra Botanê min digot Zincîra Botanê. Yanî wisa min tevlî hev jî dikir. Yanî ji wê demê de yan evîneke min ê stranbêjiyê hebû. Min hê malbat dibêje min ji piçûkayî ve digot. Êja lê evîna tembûrê jî piştî ku bavê min gelekî jê hez dikir. Xwest ez fêr bibim. Piştî ku ez fêr bûm min nema dev jê berda min jê hez kir. Û ya erbanê jî xwişka min Nesrîn ew jî şanogerekî gelekî hêja û serkeftî bû. Wê li defê dixist, erbanê dixist. Îca piştî ku wê lê dixist, ew dihate malê wê lê dixist, wê nota lê dixist, me jî nota nizanîbû. Rojekê me lê nêrî ez û xwişka min din em lê dixin. Me carek meyîzan demekê guhê me yê muzîkê hebû. Me lê nêrî em jî lê dixin. Îca demek dirêj min li elbanê jî xist, tembûrê jî xist û ez çawa dibêjin ji bo yê elbanê ez Ketim girtîgehê jî. Bi rastî jî mijareke trajîkomîk bû. Gotin te strana Oramarê straye. Min jî got qanût hebin bînin yanî delîl hebin bînin me gotibê me gotiye me negotibê me negotiye. Êja dîtin lê nêrîn tune bû. Rojeke heştê adarê bû ez neşaş bim. Wisa civatek heye li civatê stran heye deng heye lê deng kî dibêje ne diyar e. Êja gotin temam te stran negotiye lê te ji teqez wê Cezayekî bibînin ya. Got temam te ji ewk nekirî ama te slogana re rîtîm lê xistiye. E. Gotin te slogana re de rîtîm lê daye. Min got ew çawa dibe? Îca ji ber wê mijareke me wisa mehkema yekemîn de 54 sal cezayê girtîgehê xwestin. Îca min jî got 54 sal heya min jî jê tune. Rojekê ez rabûm taştê ez girtîgeha Amedê bûm. Milê nêrî waye di rojnamê de di navê min paşnavê min dibêje 54 sal cezayê girtîgehê jê re yani ceza tê xwestin. Hevala ji got heval Çîçek te çi kiriye? Min got wela min ji slogana re li tîmê xistiye li gorî ew dibêjin. Îca ew jî keniyan falan digot henek dikirin digot tê heftê saliya xwe ji girtîgehê derê. Îca loma mijareke me wisa jî hebû min xwest ez wêya jî parve bikim. Ez ê straneke Mihemed Şêxoyî Pervîn Keçan û gihiştê jî dewam bikim. Pervîn Keçan û gihiştê ew delala Xwedê hiştê. Pervîn Keçan û gihiştê ew delala Xwedê hiştê. Şaxa serê xwe min hilda. Dengim pir şêrîn e, keça têra min nalîn e. Ji ber bext û peymanên xwe, dirûşmara min werîn e. Ji ber bext û peymanên xwe, dirûşmara min werîn e, min werîn e. Ev jî straneke wisa yê Mehmet Şêxo bû. Di nav 14 sala yanî ev 14 sal ez bêje nav çand û hunerê de min got ez mezin bûm. Di nav vê 14 saliyê de min muzîk û şano her tim ji bo min gelekî pîroz bûn. Îja piştî ku ez şanoyê de bûm jî ez şanoya bajêr de bûm. Orkestra Heskîf hebû. Mamoste Mizgîn Tahîr berpirsyariya wê dikir. Îja min jî xwest ji bo ku dengê xwe hinekî pêş bixim ya rastî ez pêşî çûm. Paşê min lê nêrî ew jî ji bo min gelekî li hem ser dengê min hem ser enstrûmana min jî gelekî fêde bû yanî xebatekî gelekî xweş bû. 50 kes bû. Orkestrayekî netewî bû. Yanî ne tenê ez bêjim ji Batmanê, ji gelek bajaran, ji gelek welatan, ji Rojhilat hatibûn, ji Ewropa hevalek hatibû. Yanî wisa pêşî hinekî berfireh hatibû fikirandin ji Bakur falan, Başûr wê bahtane. Îja gelekî hevalê me yê virê hebûn, ji Amedê, ji te re bêjim ji Stenbolê, ji gelek ciya. 50 kes bû, me yekem car nav saziyê me de me muzîkalek ya Şahmeran Emedîsa. Ew jî mijarekî gelekî berfireh û xweş bû. Derbarê jinê de yanî îşte pêşengiya jinê derbarê şer de îşte çawa rawestandina wê şer hinekî mijareke berfireh bû xweş bû. Muzîkalek berfireh bû xweşik bû. Yanî dûrê de jî min cî girt. Wisa yanî jiyana min her tim muzîk li aliyekî min bû şano li aliyekî min bû. Yanî kesê digotin ev şanogerî muzîkjenî min digot ez her dika jî dikim yanî. Ji ber ku huner tiştek wisa ye yanî bi hev ve girêdayî ye. Tu wê bikê tu derbasî ya din jî dibî. Ku hezkirin hebe û ez bêjim xebatek jî hebe ew ê tişta ku nebê nabê yanî.